نویسکار عباس اسماعیل د ناوا نویسکارên Kurdên Sûriyê weke yek ji kevîntirîn nivîskaran tên xandin. Hevdîtina wî ya bi profesorê Kurd Celîlê Celîl re di sala 1980 û duwan de bandoreke mezin li ser jiyana wî ya nivîsê dike. Abbas İsmaîl ji wê salê û şûn de berhemên xwe bi zimanê Kurdî dinivîsîne. من دەستپێکێ بە عەرەبی نویسان بە زمانی عەرەبی نویسان 1982 پرۆفیسۆر ئەرمینیا هات ناوی پرۆفیسۆر جەلیلێ جەلیل بوو هات میوانێ بوو مگەلک ئالیکاری پێر دەکرد و جامێر جەلیلێ جەلیل بگۆ ژبر و هات دەبێت کوردی بنویسە وای دەزانم کوردی بخوێنە و بنویسە دەست پێ کرد ساڵا 82 وردە بە دەست پێ کرد کوردی نویسە. عباس اسماعیل di sala 1938 de li gundê Sadan ya girêdayî Qamişlo ji dayîk bûye. Jiyana xwe li Qamişlo li gel cegerxwîn û navdarên Kurd yên wê serdemê derbas kiriye. Ew yek ji dîroknasên hevdem e. Pir nêzîkî cihû û xristiyanên Qamişloyê bû. Dostaniya Kurdan û cihûwan li Qamişloyê baş tê bîra wî û li ser vê serdemê nivîsandiye. Heya tirbê cihû ew stêrka ششكوش او التربيه بالتالي قاشقشي مرمايان دزين شوار برن ذات فروتن غندي صداي وابو غندي كودو وابو او جينيكي صداي وغندي كلمه القامش له هي تربيه واجلي جرد بعويجه او جي غندي جوابو بليوي غندي واي دجي هبو نبي نايبي رامه يعني 4 5 غندي وا غندواري قامش له هبون بملكاني غندي وابون. عباس اسماعیل هیا نها 37 berhemên wêjeyî û çandî duwarê folklor û zimanê Kurdî de nivîsandine. Nivîskarê navdar Abbas İsmaîl di 86 saliya xwe de ye û hîn jî xwedîkarînê nivîsandinê ye. Hêviya wî ji nifşên nû yê nivîskaran got xwemxurê ziman û wêjeya Kurdî bin. Zana Umer dengê Amerîka Qamişlo.